Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her cî Allahê Rabbin Rabbê alemê. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sahabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji vê Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Meryem ayet 77. Dîsa Allah Teala behsa van kafira dike Gotinê van kafira ku înkara qiyametê dikin, saxbûna piştî mirinê roja qiyametê qebûl nakin, henek û tinazê xwe pê dikin. Îdî Allah Teala behsa wan dike dibe ya Muhammed, Efereeytellezî kefere biayatîna. Ma tu dibînê? Te dît ew ê ku Kafirê bi ayetê me ya. Yanî ayetê me qebûl nake. Kîtaba me, delîl û nîşanê me, Qur'ana me, van ayetê pîroz, delîlên eşkere kafirê bi wa ya. Yanî wan qebûl nake. Û weqala û dibêje ev serokekî kafir a, Asê kurê Wail ev gotina he ji mislimanekî feqîr re gotibû, ji Xebbabê kurê Eret re gotibû. Gotibû leûteyenne malen we weleden. Yanî ji xwe saxbûna piştî mirinê nîne. Lê daheke hebe jî wê mal û zaro ji min re wene dain. Wê malê min jî hebe û zarwê min jî hebe. Qey ev pere ne Xebbabê kurê Eret li cem vî Asê kurê Wail bûn, dawe jê dikir nedayê de. Îdî digot ez ê roja qiyametê ez ê dawa heqê xwe ji te bikim. Xebbabê kurê Eret kolê pîrekeke muşrik bû. Dema ku misilman bû evê pîreka muşrik hesinê sohr Hesinê sincirî ku ji nav agir derdixist bi laşê wî vedikir, laşê wî dax dida. Ev xebab yekê hesinker bû. Heddad bû. Êdî qey ev xebab dawa malê xwe, perê xwe li vî Asê kurê Wail dike, ev As jî henek û tinazê xwe bi roja qiyametê dike. Dibê ji xwe qiyamet nîne, saxbûn nîne, daha ger hebe jî ez ê Yanî malê min wê hebê, zarwê min ê hebin. Êdî Allah Teala dibê, Ettala'el geybe. Ma qey bi ser xeybê ve bûa. Yanî ma qey bi xeybê zanê ku wê xwesteka wî jê re were dain. Na. Em ittexeze inde'r-Rehmanî ehden. Yan li cem Allah Teala ehdeke wî, sozeke wî heye. Yanî ku Allah Teala jê re soz dabê gotibê ez ê bidime te. Na. Kella. Tiştekî wilo nîne. Ev xwesteka wî jê re nîne. Yanî got bê roja qiyametê wê malê min hebê, zarwê min hebin, ez ê xwe pê xilas bikim. Wilo tune ye. Senektubu ma yequlu. Allah Teala dibê van gotinê ku dibêjê em ê binivîsênin. Yanî ev gotinê wî em ê hesab jê bibînin, em ê cezayê wî bidinê de. Ve nemuddu lehu minel ezabî medden û em ê ezab jê re raxin. Em ê ezabekî zehf berfereh, dûvdirêj em ê bidinê de. Yanî ezab ser ezab re. Ser vê kafirtiya wî em ê ezab bidinê de. Ezab ser ezab. Û ve nerîsuhu ma yequlu. Û em ê bine warisê wa tiştê ku ew dibêjê. Yanî got bê malê min heye, zarwê min hene. Yaw ev mal û zaro wê bi me bimênin. Yanî tê bimirê, zarwê te jî malê te jî warisê wî em in. Yanî dinya fanî ya wê herê ê ku bimênê Allah Teala ye. Yanî mîrasa hemû tiştî ji Allah Teala re dimênê. Ji xwe îhtiyacî Allah Teala bi kaînat û bi tiştekî nîne. Yanî wê ji Allah re bimênê. Û weye'tîne ferden. Û ev kafir wê bi tena serê xwe, yek, tiq û tenê, wê bi serê xwe ê cem ma, ne mal ne zaro. Yanî hemû kes wê bi tena serê xwe werî. Mal pê re nîne, zaro pê re nînin. Wettexezû min dûnîllahî û van kafira ji xwe re girt ji xeyrî Allah Teala alîheten, hinek îlehine din girtin. Yanî van kafiran ji xeyrî Allah Teala îlehine din ji xwe re girtine. Yanî hinek kesê din dikine îlahê xwe, dikine Rabbê xwe. Yanî îbadet ji wan re dikin, qanûn û nîzamê wan li xwe qebûl dikin, heqê hakimiyetê, rêveberiyê û qanûnçêkinê dikine destê wan de. Wettexezû min dûnîllahî alîheten. Avana ji xeyrî Allah Teala îlehine din ji xwe re girtin. Yanî Allah nakine îlahê xwe, ji xeyrî Allah Teala îlehine din ji xwe re digirin. Ji bo çi? Liyekûnû lehum îzzen deqene avana ji wan re bibine qewet. Yanî van kesan çima ji xeyrî Allah Teala îlehine xwe yî din digirin? Yanî dibê deqena ji me re bibine qewet. Em bi van seroka, bi van mezina, bi van qirala, bi van padîşaha, bi van taxûta, bi van zalima, bi van firewn û nemrûda qeweta me, hêza me çêbibe. Liyekûnû lehum îzzen. Deqene ji wan re bibine qewet. Heta îdî hinek jî dibê evan Kesa roja qiyametê wê ji me re şefaetê jî bikin. Wê me nêzîkî Allah Teala bikin, wê me ji ezab xilas bikin û li vê dinyayê jî wê ji me re bine qewet. Êdî Allah Teala dibê kella ne wilo ye. Ti kes nikarê wa ji ezab xilas bike û van îlahê wa, van Rebbê wan nikarin li vê dinyayê jî ti qewetekê, ti hêzekê, ti feydekê bidine wan. Ya wana dêna xwe bidê de evan partiyê siyasî hemû jî milet li pey wan diçê wa dikine îlahê xwe wa dikine Rebbê xwe. Ev partî evê layîq û demokrat xwe dikine îlahê milet xwe dikine Rebbê milet. Milet wan dike îlahê xwe wa dikine Rebbê xwe. Ji bo çi? Ya dibê ev deqine menfîetekê bidine me. Ev partiya henê wê feydeke wê bigihê me. Hemû jî ji bo wê. Ka feyda? Ka ji va partiyê siyasî we çi feyde girtiye? Ji zerarê pê ve. Zerara dînî û dunyewî. Dunya û axiretî, madî manewî zerarê ji xwe re jê dibin. Ji xwe ev partî wa ji riya Allah Teala dûr dikin, zerara wa herî mezin ku wa ji Îslamê dûr dikin, berê wa dine qanûnê xwe yê beşerî. Wa ji riya Îslamê, ji riya heqîqetê dûr dikin. Ji xwe zerara herî mezin ev e. Û dunyewî jî zerarê dine wa. Meze va partiyê siyasî, meze dunyaya wa jî. Dinyaya wan jî hermandina. Yaw ev partiyê wê siyasî, hema mînakeke sivik ez ê bi çûçik dibêjim. Ev partiyê wê siyasî ew dibê bila meaşê me jî zehf bê. Mesela belediye başkan, qaymaqam, walî, milletvekîlî, baqan, midûr heta bigê cumhurbaşkan, başbaqan ev meaşê xwe zêde dikin. Û yê ku raya xwe oya xwe dê wan dibê bila meaşê we esgerî ucret nanûziko bê. Mesela ew ê ku raya xwe didine partiya ew partî peyre di meclisê de qanûnê derdixin dibê bila meaşê milet wekîliya 300 400 milyar bê. Emeklî milet wekîlî du sala sê sala milet wekîlî dî kiribe di sê sala de emeklî dibê. Emeklîtiya me bila 200 milyar bê û êwe hûn 20 sala 25 sala seh salî bişixulin di înşaata de şev û roj bişixulin peyre emeklîtiya we têra kiriya we têra heqê cêrana we nake. Mesela qanûneke wilo ji we re derdixin. Serokê we, mezinê we meze dinyaya we jî li ber we hermandin. Îlahê we, Rebbê we mezin ev zerarê jî dane dinya we. Yaw ey serok, yaw tu bîr nabê serokê xwe re, ji wa mezinê xwe û partiyê xwe re tu bêjê heyra mîdeke te heye, mîdeke min jî heye. Çima ê te sed milyar, 200, 400, 500 milyar e? Û çima ê min bila 20 milyar bê? Qey mîda te çêleka Hollandî ya. Tu ji min zêdetir dixwî. Ê min mîda min ya çiwîka ye mîro, kêzika. Ê min ez hindikî dixwim, weke mîroyê salê lipek genim jî besî wê ye. Wê te tu çêleka Hollandî? Û hema êwa 400 500 milyar in û ê we nan û zik wê ye. Kî wilo li we dike û hûn wilo li xwe dikin. Ev hûn nizin hûn bi destê xwe zerara ev zerara wê dunyewî ye jî. Û vêrgiyê ser vergî heta peyra salê carekî mesela niha 20 milyar in. Îsal serê salê wê em ê esgerî ucret zêde kin. Ê çiqasî tê zêde kin? Ji 20 milyara me ya bêje 25 milyara, 4 milyara, 5 milyara ta bêje ser. Û peyre çi dike wî dî zam. Wî dî zama ta bêjine ser. Yanî berê te bi wî 20 milyarî esgerî ucret te karîbû pîlikî zêra bikirê niha êdî tamam demê 4 milyar avêjine serê 5 milyar avêjine serê tu nikarê wî dî wê zamê zamê avêjine serê tu nikarê nî pîlikî jî tu ji xwe re bikirî. Mesela dinyaya we jî û ji xwe di rûyê va partî û orgut û dewleta de di polîtîka û siyasetê vana de ev qe herb û kuştin û ku hevdu bikujin û dizî û filan û bêhvan û çê dibê herû bi kuştin rojê bi sedan hezara hevdu dikujin. Mesela emniyeta can tune ye, emniyeta malê we tune ye, ne ya can heye, ne ya mal heye, ne ya aqil heye. Mesela ev partiyê we, îlahê we, Rebbê we îçkiyê serbest dikin. Bi vê îçkiyê aqilê we jî bi faîzê emel dikin. Bi vê faîzê çend hebê giregirê wê dewletê zengîn dibin û miletê dinê hemû feqîr dibe ji wan re dişixulê. Mesela hemû esera we ye ha. Ev esera we ye hûn bi destê xwe vî îşî dikin. Êdî Allah Teala bê kella. Ev ne rast e. Tu feydekê nadine we, tu quwet û ezîztiyê nadine we, seyekfurûne biîbadetihim. Û roja qiyametê ev serokê we, ev îlahê we, ev Rebbê we yê ku we kiribû îlah û Rebbê xwe, wê îbadetê we kafir bibin. Wê înkar bikin. Wê bêjin ma kanû îyana yabudûn. Wana ji me re îbadet nekiribûn. Belê we îbadet ji wan re kiribû. Û wan we dawet dikir ku wan raya xwe oya xwe bidine me qanûn û nîzamê me re teslîm bibin. Îbadet ev e yanî gava tu ji qanûn û nîzamê wî re tu teslîm bûyî mana wê ew e tu jê re îbadet dikî tu wî dikê Rebbê xwe tu wî dikê îlahê xwe. Êdî peyra Wê bi vî îbadetê we kafir bibin. Wê bêm na ji me re îbadet nekiribûn. Û we yekûnûne aleyhim zidda. Û avaneyê bine neyarê we û dijminê we. Erê. Nîdî Allah Teala dibê ya Muhammed elem tera ma qey tu nabînî enne muheqeq me erselne şeyatîne me şeytan şiyandin alel kafirîne li ser kafira. Me şeytan muselletî ser kafira kirin vêga serokê kafira şeytan e. Însanê kafir şeytan serdestê wî ye, sultanê wî ye, serokê wî ye. Me şeytan muselletî ser kafira kirin, teuzzuhum ezza, teşwîqa wan li ser isyanî û guneha dikin. Yanî evan şeytana, evan seroka, evan Rebbê sixte û îlahê sixte, van taxûta miletê xwe teşwîq dikin li ser isyaniyê, li ser guneha, li ser heramiyê. Mana van partiyê siyasî, van serok û mezina teşwîqa we dikin ku hûn ji riya Îslamê derkevin, hûn tiştê heram qenc û baş bibînin. Tiştê ku Allah Teala heram û yasax kiriye gotiye pîs e, genî ye, çepel e, ji we re dibê na qenc û baş e. Çi Îslamê yasax kiribê ev partiyê siyasî dibê na dibê qenc e. Dibê ev jî heq e û ev jî maf e û ev jî baş e û îçkî, qumar, zina, faîz, rûtbûn, tazîbûn, zilam û pîrek nav hev de, işte zilam û zilam pev re bizewicin. Ev partiyê wê siyasî hemû teşwîqa we li ser va heramiya dikin. Teşwîqê dikin yanî. Îd ya Muhammed fela te'cel aleyhim. Li ser wan ecele ezab neke. Yanî ecele neke nebê bila ezabê wan zû werî. Yanî ezab ji wan re nexwaze, ecele neke. Înnema ne'uddu lehum edda. Em rojê wa dijmêrin. Rojê wa bi hijmarin. Got ew roja wê hat ji xwe me ezab bişênin. Û ya Muhammed behsa vê jî bike. Yewme nehşurul mutteqîna. Mesela ayeta heta niha behsa kafira dikir, behsa ezabê wa dikir, behsa cehenemê dikir, wan tehdîd dikir, wan ditirsan, êdî niha wê behsa mutteqiya bike. Ka êdî Allah Teala wê çi bidê misilmanan? Wê bi çi bidê mutteqiya? Êdî beya Muhammed, Yewme nehşurul mutteqîna. Behsa vê rojê bike dema ku roja ku em ê kesê teqwadar Em ê wan heşr bikin. A wê got mutteqî, teqwayî kirina bi îmanê. Yanî îman û bawerî gava bi Allah Teala, pêxemberê wî, kitaba wî, bi roja qiyametê, bi şerîeta wî, bi îslama wî îmanê bênin, eva xwe ji ezab diparêzin. Ha em ê wan mutteqîya kom bikin îla Rehmanî bal Allahê Rehman ve wefden kom bi kom. Yanî bi siwarî. We nesûqul mucrimîn, em ê mucrima jî yanî kafira em ê wan bajon îla cehennema bal cehennemê ve wîrden bi peyatî û tî. Bi tî û peyatî. Û la yemlîkûne şefaete. Ev însan nikarin şefaetekê ji xwe re bi dest bêxin. Yanî kes nikare şefaetê ji kesî re bike. Nikarin şefaeta hineka qezenc bikin bêne ser xwe. Nikarin. Îlla ji xeynî men îttexeze inde'r-Rehmanî ehden ê ku li cem Allah Teala ehd û peymanek yanî şehadet bi dest xistibê yanî îman anîbê. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ê ku ev peymana ha, ev ehda ha, ev şehadeyiya ha bi dest xistibê, yanî îman û bawerî bi îlehtiya Allah Teala anîbê û pêxembertiya Muhammed aleyhîsselatu weselam qebûl kiribê, ha ev wê şefaetê bi dest bêxin, ev wê şefaetê îstîfadê bikin û wekî dî kes şefaetê bi dest nayêxê. Û weqalû û ev van kafira dibêjin van mucrim a. Mucrim yanî ê sûcdar, ê ku li hember Allah Teala sûcek kiribin, sûcê şirkê û kufrê kiribin. Evana weqalû gotin îttexeze'r-Rehmanu weleda. Ku Allahê Rehman ji xwe re zaro girtina. Haşa! Allah Teala ji vî tiştî dûr û pak û bêriya. Leqed ci'tum şey'en îdda. We tiştekî zehf munkerekî mezin, îftîraka mezin, gunehekî pîs mezin we kiriya. Tekadu semawatu yetefattarna. Hin nêzîk bû ku asîman biqelişê. Mînho ji vê gotinê. Yanî ev gotineke wilo giran e haşa got bê Allahê Rehman ji xwe re zar û girtina. Mesela ev filah dibe Îsa kurê Allah Teala ye. Yehûdî dibe Uzeyr kurê Allah Teala ye. Muşrik dibe melayket qîzê Allah Teala ne. Haşa yanî ji va gotina hindik maye û asîman biqelişê. Ve tenşequl erzu û erd je biqelişê. Ve texirrul cîbalu hedda. Û çiya bikevin bihêrvin. Ji ber çi? En de'ew lirrehmanî weleda ji bo ku ji Allahê Rehman re îdîa zaroka kirina. Hal û hal Allah Teala bersivê dê dibê wa ma yenbexî lirrehmanî ne layiq e ji Allahê Rehman re, ji wî Allahî re, ji wî Rehmanî re ey yettexîze weleden ku ji xwe re zarwa bigirê. Ne layiq in, zaro ne layiqê Allah Teala ne. În kullu men fis-semawati wel-arzî nîne tiştê di asîmana de û tiştê erdê de îlla atîr-rehmanî Atîr-Rehmanî ebde, tiştê di erd û asîmanê de hemû bi ebdîtî wê werin ji Rehman re. Yanî hemû ebdê Allah Teala ne. Çi îhtîyaciya Allah Teala bi zar we heye? Çi îhtîyaciya ne layîq e yanî Allah Teala ku zar we ji xwe re bigirê. Ji xwe tiştê erd û asîmana de hemû milkê wî ye, ebdê wî nin. Leqed ehsahum Allah Teala ev gotinê wan hijmartina, hilandina we eddehum edda û tev qeyd kirine, hijmartina. Yanî wê Allah Teala cezayê vana bidê wana. Ev îftîra û bêbextiyê ku Allah Teala dikin tev qeydkirî ne. Ve kulluhum atîhî yewmel qiyameti ferda. Û hemû jî roja qiyametê ew ê bi tena serê xwe wene huzûra Allah Teala. Ne serokê wa, ne sinetê wa, ne malê wa, ne mulkê wa, ne sermaya wa, ne meqam û rutbê wa, ne dîplomê wa, ne filanê wa, ne bêvanê wa tu feydekê nadine wan, wan ji ezabê Allah Teala xilas nake. Ne kafir û hûnî êne ber destê Allah Teala. Lê innellezîne amenû ew ê ku îman anîbin, bawerî bi Allah Teala pêxemberî û kitaba wî bi roja qiyametê îman anîbin we emîlus-salîhatî û emelê salih karê qenc kiribin. Mesela ewil îman peyra karê salih ê qenc. Tiştê qenc ne ew e tu xwarinekê, cilekê, perekê tu bidê xelkê. Tişta qenc çi ye? Tişta ku Allah Teala û Resûlê wî emir kiriye gotiye bike hemû tiştê qenc e. Tu wî tiştî bikê û tiştê xirab tu xwe jê dûr bikî. Tişta qenc ev e. Tu xwe ji heramiya tu xwe dûr bikî. Ha ê ku îman anîbin emelê salih kiribin seyec'alu lehumur-rehmanu wudda wê Allahê Rehman wê hejêkirinê têxêna bera wan da wê Allah Teala jî hej wa bike ew jî di cennetê de wê hej hevdû bikin. Erê. Fe innema yessernahu bi lisanika ya Muhammed ev Quran me hesanî kiriya bi zimanê te yanî bi erebî. Ji bo çi? Litubeşşîre bihil mutteqîn. Tu bi vê Quranê tu mizgîniyê bidê kesê teqwadar. Ê ku teqwayiyê dikin yanî îman anîne, şerîeta me qebûl kirine, tu mizgîniya cenetê bidey wan û we tunzîre û tu bitirsênê, tu hişyar bikê bî bi vê Quranê qewmen ludda. Ew qewmê ku li pey batilî diçê û bi batilî mucadelê dikê yanî van kafira jî tu pê bitirsênê. Vêga ev kafir her tim bi Îslamê re, bi Quranê re mucadelê dikin, nîqaşa dikin, şer dikin, heqaretê dikin. Ha ev qewmê wilo lud, yanî ku bi tiştê batilê pûç û baradayî tê bi Îslamê re nîqaş û mucadelê dike, ya Muhammed bi vê Quranê wa bitirsêne. Naxwe ev Quran Pêxember aleyhissalatu vesselam bi vê Quranê ji alîkî ve mizgîniyê didê mislimana, didê muteqiya û ji alîkî ve kafira jî ditirsênê bagirê cehenemê. Erê. Ve kem ehlekna gelek me birine hilakê qeblehum beriya va kafira mîn qernin. Yaw berî van kafira me gelek kafirê dinê jî me bine hilakê. Yanî bila ji xwe re nebe wala tiştek me nayê. Ey kafirê niha kafirê beriya wa me çilo bine hilakê em ê we jî wilo bine hilakê. Yanî Allah Teala bêya Muhammed ji va kafirê zemanê xwe re bêje beriya we jî kafir hebûn. Wan jî mucadele bi dînê me re û pêxemberê me re dikir. Me wan bire helakê. Em ê we jî bine helakê. Êdî Kafirê wî wextî çûne helakê. Ha êdî kafirê niha di vê esra me de vanê laîq, demokrat, komunîst, sosyalîst, fillah, yehûdî, êzîdî, mecûsî, muşrik ê ku dînê îslamê qebûl nakin û şer û neyartî û dijminayî bi îslamê re dikin û bitir bûne li ser erda Allah Teala dibê tiştek me nayê wa me di rehetî û xweşiyê de ne û teknolojiya me û sinetê me û malê me û mulkê me û perê me û rehetiya me û xweşiya me wilo tê de bitir bûne, serxweş bûne, xwe tê de winda kirine, xirrehane, xapiyane dibê qey tiştek me nayê. Êdî em vê ayetê têne bîra we, ey kafirno! Win jî hûn ê wilo çine helakê. Weke va birayê xwe, bav û kalê xwe, Ebû Cehil û Nemrûd û Firewna bê ew çilo çûne helakê, win jî hûn ê hene helakê, roja we jî ew ê werê. Ey kafirê kafir! Ya Muhammed! Hel tuhissu minhum min ehedin? Gelo tu yekî ji va kafirê berê tu dibînî? Ka çûn, esera wan nema. Ew tesmi'u lehum rîkzen yanî wilo dengekî wilo bi dizî jî dengekî xefî jî tu ji wan dibihîsê. Na mesela ew kafirê berê çûn. Ew kafirê berê çûn. Ne tu wan dibînê û ne tu dengê wan î bi dizî jî deng jî ji wan nayê. Pistepistî jî ji wan nayê. Mezene te esera wan nema wilo bitriya xwe dikirin, xwe qure dikirin got qey em ê heta hetayê sax bin. Haydî ey kafirê niha ku hûn vê bitiriyê dikin û we dinya we kire gola xwînê Amerîka û Îsraîl û Ewropa û hevalbendê xwe yî NATO'yê û van hevalbendê we xulamokê wê layîqî demokrat va partî urgut û dewleta hûn bi hev re we ev dinya we kiriye gola xwînê bi sîlahê xwe bi polîtîkayê xwe bi siyaseta xwe bi ekonomiya xwe bi eskerê xwe bi medyaya xwe bi tiyatroyê xwe bi weşanê xwe we ev dinya we We kuştiye û di herbê de û talanê de bi her hawayî we fitne û fesadî kiriye, roja we jî wê were. Hûn jî hûn ê bimirin, hûn ê hene helakê, deng wê ji we newê. Esera we wê nemênê. Îd ya Muhammed! Bê çilo kafirê berê tu wan nabînê, ti eser ji wa xuya nakê, ti dengekî ji wan tu nabîzê, ew çûn ha kafirê zemanê te jî yê wilo bin û ha kafirê niha jî wê wilo bin. Ey kafiro, ey kafirino ev bitirî, ev qurretî, ev zulma we ji we re namênê. Roja we jî wê were, ka êdî bê kengî ya, Allah Teala dibe we ne'uddu lehum 'edda. Em rojê wa dihijmêrin, ka heta ew roj were. Heta ew roj were. Dersa me ya li vê dirê sûretê Meryem ew jî bi dawî bû elhamdulillah. Piştî vê re sûretê Taha Allah Teala izn û destûrê bide înşallah em ê bi dest sûretê Taha bikin. Wa axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.